Berê me nizanîbû yanî 8ê Adarê çi ye û heye. Em zarok bûna xwe de em diçûn me digot yanî çarşemba reş me digot çarşemba reş em zarok em diçûn ji xwe re yanî dayika me tişt me hazir dikirin û me me diçû çolê me dixwarin yanî ew jî kêfek bû yanî me dikir. Berê 8ê Adarê nebû. Piştrî yanî ev hevalê me yê yanî ev jinê me yê ku di memelê de kar dikirin dîsa yanî karê xwe ji yê zilam bêhtir dikirin û dawa yanî fonê xwe dikirin fonê zilam ji yê jina bêhtir bû. Rabê jina jî got qîma me nayê em zilama bêhtir dikin û fonê zilama ji yê me yanî bêhtirin qîma me nayê. Rabûn yanî rabûne ser xwe qîma Qîma wan nehat, qîma hikûmetê nehat. Hikûmetê derê memelê li wa girt û agir berda wa. Şewitandin. Munaseba hingî Clara ew wê rojê de kira Eyda Jinê. Wê munasebê Eyda Jinê em heta niha em wê pîroz dikin yanî. Piştrî dema berê jî jin jî me nikarîbûm derkevin û me nikarîbûm ji weke gotî zilm me hebû silta piştî silta hat zilm jinê kir. Yanî kir kole, kira mal de ji ji zaroka re, ji xwarinê re, ji karê malê jinê nikarîbû serê xwe derxê. Em karin bêjin mijareke bi hevdû ve levpêçayî bû. Hem ya di febrîqê de hem jî di hundirwê malê de. Her îşkence û her jî biçûkdîtin behra jinê bû yanî. Her tadel jinê bû. Jinê îda xwe nas kir, jinê îda derket, çavê wê vebûn, guhê wê vebûn. Wa hevalê me yê ku ana li sedê ne, ber xwe didin şev û ro bi îradek xurt û bi her tiştê xwe em li wan jî pîroz dikin. 8ê Adarê wek ana hevala me jî got yanî me nizanîbû 8ê Adarê çi ye û cejna jinê çi ye yanî me nizanîbû. Ew a hevalê me yê ku di wê dekê de bi rengekî îşkence hatin şewitandin û derî li wan girtin û û heqê wan nedan wan û bê heq dest bûn wek dibê Ratibê zilama ji ê wa pirtir bû û ê wan ewa bi şev û ro 24 saeta karê xwe dikirin û û ji dil û can dişixulîn û bê heqdest bûn.